Şepêla Pêşaroja Kurd li Sûriyê 2019 daxuyaniyek bi boneya salvegera komkujiya malbata Bedro bi navê nabe em tîrorkirina her sê birayên ji malbata Bedro ji bîr bikin. Bilav kiriye di daxuyaniya şepêlê de hatiye di dehê heyva çile di sala 2012 de goropekî ser PKK û PYD bi navê Goropa Parastina Bihayên Milletê li Rojavayê Kurdistanê bi serkirdatiya Minzir Kubanê gule berdana her sê birayên bi navê Ehmed û Nîdal û Emmar û Abdullah Bedro li bajarê Qamişlo ew bi wî awayî tîror kirin. Piştî wê tawana PKK êdî bi tûmetên cuda cuda di ser malbata Abdullah Bedro ve avêtin û diragihandinên xwe de di bihaneyên bê serûber ji bo tîrorkirina her sê birayên anîn rojevê. Her wiha di daxuyaniya şepêlê de hatiye ku PYD hevdemê ku banga avakirina civatekî Kurdî nû kirin û daxwaza avrandina mirovekî azad kirin û êdî wan dest kiriye bi hizrekî nûjin û gropekî ji kujiran ku dûr kirin ji êtiyekî civaka Kurdî ser malbata Abdullah Bedro de. Girtin û bi şêweyî yasayî daristanan û dûr ji rewşa mirovat her sê kurên wî dane ber guleyan û li encam de hatine tîrorkirin bê ku tu rêzî ji hurmet û rometa malbatê re bigire. Eger Abdullah Bedro bi xwe gunehbar be, belê bi xwe bi tenê gunehê xwe heldigire û ne diviya bi wî awayî hovane li ser malbata wî bigirin û zaroyên wî tîror bikin. Di daxuyaniya şepêlê de her wiha hatiye ev ne cara yekiye PYD van tawanan di civaka Kurdî kirîbû. Piştî rejima Besa Esedî êdî PYD wî karî bi ser milletê Kurd li Kurdistana Sûriyê dihîne. Tawanên PYDyê bi vî awayî gelekin. Mîna tîrorkirina siyasetmedarê Kurd Meş'el Temmo piştî gevxwarinê lê û revandina ciwanên çalakvan, eşkencekirina wan û gev ji xwarina wan bi kuştinê di dawiya daxuyaniya xwe de şepêla Pêşaroja Kurd li Sûriyê da zanîn ku ew bihêvîne ev bêdengî li hember tawanên PYD li Kurdistana Sûriyê bişke. Tirs li ser xwîna Kurdan pîtîviyekî diafirîne ku mirov kujiran li sunûrê wan rawestîne. Ne perdeyan li ser tawanên wan de berdin û em tekezî li ser Encûmena Niştimaniya Kurdî li Sûriyê dikin û nabe li kujireyên destê wan bi xwîna milletê me sûr bûye bibore.